Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwehu birayê hêja û delal, temaşevan û guhdarê Radya Orkiş, silav û rêz, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em bi hev re ne di bernameya Hêviyên Pîroz ji Radya Orkiş û mijara me yî îro li ser rojiyê û exlaqê dirind. Wekî em zanin pêxember bi giştî û taybet pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxember giştik yanî nameya wan doza wan ew e gog hatine mirov şahî be, bi xêr be, di xweşî de, jiyana wî aştî be, aramî be. Adin hatiye çi pêxemberêk heye îbadatên ji miletê xwe re dane xuyanîkirin û di ola îslamî de pêxember aleyhî selatû weselam armanca doza xwe, nameya doza xwe ye bi kurtî gotiye Innema bu'istu li utemmime mekarimel exlaq. Ez hatim ku ez exlaqê rind taban mana wê no exlaqên rind hebû heta ge di nezaniyê de jî yanî di cahiliyê de heye pêxember hatiye wan exlaqê rind bi serî bike temam bike û exlaqên nûjen exlaqên nuh jî ber mirovan de bielimîne. Û di kitêbna de hatiye Inno texelleqû bi exlaqillah. Em li îbadata binerin bi giştî em ê binerin giş hatine ji bo ku mirov pak bike ji hundir û ji derve de. Seyyidina Îbrahîm el-Xelîl aleyhisselam dema ku pêxember gotî ena da'wetu ebî Îbrahîm dema ku hatî gotiye Rabbena وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فآيات وتعليمات شبو للتزكية للتطهير ويعلمهم الكتاب والحكمة حكمتها وزانبون وزانياري. لذلك خود تعالى عز وجل Bi ser van îbadata û taeta û van tiştê ku gi emrî mirovan kirî, gotî Qed efleha men zekkaha. Kesê bi ser keve ew kesê ku gi xwe pak bike. Em bala xwe bidênê dema dibê we eqîmis selat. Li mêşk. Ji bo çi ye? Inne selate tenha anil fahşai wel munker. Îzen bû canibekî pakbûna mirov û pakbûna civakê. Fehşa û munker tu dûr e. Adin zekat, zekat tu mal e, tu pera, zêr tu didi mirovê di belengazî xizan, lê belê alîk din heye dibêje xuz min emwalihim sedaqeten tutahhiruhum we tuzekkîhim biha. Îzen manato zekat hatiye alîk wê yî perwerdekirin heye, pakbûnê heye, tutahhîruhum we tuzekkîhim biha wan însan pak dike û wî bilind dike. Însan namîne kolê bêrîka xwe, kolê destê xwe, kolê pera, kolê dirhem û dînar yanî zîv. Û zêr. Dirhem zîv e û dînar jî zêr in. Di hecê de hec tevger e, tewaf e, çûn û hatin navbêna Sefa û Merwe de, ser Erefê ye tevgerek e. Lê belê dibêje femen hec men femen ferede femen furide fîhinnel hecce Fela refese wela fusuqe wela cidale fil hec. Îzen gêçakî wê exlaqî. Û rojî ev rojiya gim tê de Xwedê Teala ji we gişa qebûl bike. Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâm kemâ kutibe alellezîne min qablikum ji bo çi? Leallekum tetteqûn. Fe armanca rojiyê ji bo teqwayê. Teban teqwa derîkî fireh dergehekî fireh ye. El-xewfu minel celîl wel-emelu bit-tenzîl wel-îstidadu li-yewmil rehîl adin en yecidekellahu Heythu emerek we en yeftaqideke heythu nehak yanî dûrbûna ji çi tehdê ku gil bi tena te bike, dûrbûna tehdê li guhê te, li çavê te ku gi tehda civakê tê te ye. Û mirov digiyê menzîlak bilind nêzîkaya li Xwedê Teala dike dema ku mere dûrî van guneha gomere dire. Di Pêxember aleyhî selatû weselam ji heval û hogirê xwe de pirsî, gote dî, Etedrûne menil muflis? Kesê muflis, kesê muflis kî ye? Ê sehabiya got, Muflis di nav me de, muflis li cem me tiştî em zanin. Ê got, Gi tiştî wî tune. Ê got ne zêr û zîvî wî tune, yani îro ne perî perî wî tune, ne xanî wî tune, yanî çekî wî xwarina wî, yanî muflis ew ê tişkî wî tune yanî. Fe Pêxember gotî aleyhî selatû weselam na muflisê rast, muflisê heqîqî ew e el muflisu min ummetî men ye'tî yewmel qiyameti bi salatin we siyamin we zekatin we ye'tî we qed şeteme hâzâ we qezefe hâzâ we ekele male hâzâ we sefeke deme hâzâ we darebe hâzâ yanî gotî muflis ew kesê ku gi roja qiyametê gotê û gi teb'an rojî rojî girtî û li mêj kirî û hec kirî û zekat kirî lê belê Ştexalî ji vîr kirin, sixêv ji vîr kirin, li ser vî ştexiliyê, li vî xistiyê, ev kuştî yanî fe ew mesîrê wî dibiçe dibêje fe yu'tî hâzâ min hesenatî û hâzâ min hesenatî. Li wê dekê pere mere tune ne fe çi hey hesenatî wî, qenciyê wî, wê qenciyê wî jê bistînin wê bide ew kesê gogê zerer bi wan kirî, te'de li wan kirî. Gogê di hevdû derneket gunehî wî û hesenatî wî û te'da gogê millet kiriye. Fe'en funiyet hesenatu qeble en yuqda aleyhi ma aleyh en yeqdima aleyhi exeze min xetayahum feturihet aleyhi thumma turihe Fînnar. Gogê tê di têrê nekirê wê gunehê wan wê têxin ser mêzêna qenciyê wî, wê gunehê wan jêr bînin û wê bavên bi ser di û dore wê wî bavên dojehê arê cehnemê elîyazû billah Xwedê me we dûrî bibin. Fe rojî yanî wek me got îbadat kişatin ji bo exlaq û exlaq wek Ehmed Şewqî dibêje innemel umemul exlaqu ma beqiyet fe in humu zehebet exlaquhum zehebu. Însan got ge rojî girt divê dûrî iştexaliyê nerind be, dûrî timî bi exlaqê Xweş be teban wek Pêxember gotî aleyhî selatû weselam Es-sewmu şehru es-sebr. Xwedê Teala Ezze we Cel exlaqê me qenc bike, exlaqê me rind bike, bêhna me fire bike di roja Remedanê bi taybet ew kesê ciwan, ew kesê gênc, kesê xort gotên malê bêhna wan teng bi malê re qerbalixê dikin, bi xwarin nehazir bi. Div gerek em giş hevdû tehemûl bikin, em alîkarî bi hevdû re bikin, bi xweyê xwe re, bi diyê xwe re û bêhna me fire bi bi hevdû re. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem.